Bê zimanan xwendebû. Narînê narînê narîna me şekerê şîrînê belmaliya min. Zawa siwarî hespê bû, narînê narînê narîna min, şekerê şîrînê belmaliya min. Zawa swarî hespî bû, narînê narînê narîna min, şekerê şîrînê belmaliya min. Oda bûkê raxêne, narînê narînê narîna min, şekerê şîrînê belmaliya min. Moda bûkê raxêne, narînê narînê narîna min, şekerê şîrînê belmaliya min. Lê meydanên ragirtû, narînê narînê narîna min, şekerê şîrînê belmaliya min. Lê meydanan rakirtû, narînê narînê narîna min, şekerê şîrînê belmaliya min. Min seyran têrek dîbû, narînê narînê narîna min, şekerê şîrînê belmaliya min. Min ji têran têrek dîbû, narînê narînê narîna min, şekerê şîrînê belmaliya min. Silav û rêz temaşevanên hêja. Ev xeleka yekemîn ji bernama Zarîname. Bi rastî bernama Zarîname bi nêrînên civakê zengîn dibe. Bernama Zarîname bi helwestên we rengîn dibe. Hêvîdar im em bi hev re vê xelekê xweş bikin û geş bikin. Temaşevanên hêja, em ê niha derbasî maleke ji Rojavayê Kurdistanê ku bi xwe ji xelkê Kobanê bibin. Bi rastî dema ku pêla penaberiyê çêbû, ev malbat jî tevlî wan bû û berê xwe dane welatê Ewropa. Roj baş, hûn çawa ne? Baş in, sihet in? Ahlan sehlan, bi xêr hatî, derbas be. Ahlan sehlan. Berêz Xelîl destpêkê de em dixwazin te xwe ji temaşevanan re bidî naskirin û tu ji me re bidî xuyakirin gelo çima te xwest tu tevlî karwanê penaberiyê bibî? Zor spas ji we re û bi xêr hatin qena Rewşen TV û ehlan we sehlan bi xêr hatin. Ez Xelîl bavê şeş zarokan im, çar keçik û du xortan im. Wellahî ez Helebê xwe rûniştî bûm, va penaberî pir zor û zehmet bû. Ez hatim Kobanê, Kobanê hatim Tirkiyê. Tirkî jî pir zehmet bû. Şixul zehmet bû, mîşeta zaroka pir zehmet bû. Me nikabû qa deriyê Ewropa xwe vebû, me dît ku milet wî derdikeve Ewropa em jî me xwe kir nêvî karwanî û em rê ketin hatin Ewropa. Em hatin Ewropa vê derê sebî xatirî va zarokê min, va zarê min e çûk, misteqbelê wan, xwendine û heyateke nû û dest pê bikin. ku em heyateke ne lê lê xwe penaberî gelek zehmet e. Gelek gelek zehmet e. Bajarê meran gelekî xweş in, rind in, merê meran, hevalê meran, dostê meran em nabînin lê em çi bikin Xwedê ser me de wanê wanê hatî. Dema ku tu hatî Ewropa, tu bi tenê bûy yan tevlî malbata xwe derketî Ewropa? Tu hatî Ewropa, sedema derketina te ji welat darayî bû yan jî sedemên dîn hebûn? Xwe ez hatim Ewropa berî gişkî ez zarê xwe re hatim. Ez û zarê min kî bi hemû hevdu re bûn. Ez malbata min zarê min kî min re bû. Ez keçikeke min zewicî bû ew ya li pey min ma Tirkiyê ma. Ew zewicî bû. Berî ku ez derkevim Ewropa kurekî min bû emrê xwe 16 sal bû. Derket Ewropa. Derket Ewropa û min xwe pê re meşand û pê nihêrî ku darê Ewropayê û ez jî wek kurê min ê 16 salî tê. Ez hatim vegeriyam mala xwe wênda pê kurê xwe vegeriyam. Min got ez jî herim Ewropa. Min zarê xwe got min yala ez hatim Ewropa lê min darê min gî min re bû. Ji xeyrî qîzeke min hebû keçike min ew li Tirkiyê bû. Pey di duyan ez hatim Ewropa di vê derê ez ne serî peran hatim. Ez ne sebî peran hatim, ez hatim sebî xatirî ku ez heyatê zarê xwe xelas kim, ez înqazekê ji wan re çêkim yanî. Êdî ji bo xwendinê, ji bo heyatê bibînin yanî cem e ne li Heleb ne li Kobanê. Wê di duya ji te re bêjim, kulfetên xwe ji Efrîn e, xanimên min xwe ji Efrîn e. Me pir dixwest em rokê vegerin Efrîn jî, ez herim Efrîn jî yanî ez xwe Ji miletê Efrînê min jî. A Kobanê Efrîn ez Efrîn de zêde eşq bûme û miletê Efrîn re min dayê standî. Ez çi salê zewicî me ku miletê min xwe ji Efrîn e lê min dixwest ez vegerim Efrîn jî. Kobanê çûm me got em herin Efrîn. Em Efrîn bi hêviyê man Efrîn jî çûm. Û a me Xwedê maye kesî nemaye. Em dibêjin elhemdulillah dîsa zarê min li dor min e belê lê çetin e penaberî pir zor e. Ji me re bidî xuyakirin tu çiqasî bi rê de hatî, gelo astengiya herî bi bandor di wan deman de li ser te çi bû? Xwenda saeta te xweş bi vê sibê ez bi te dim ez pir zor û zehmetî hatim Ewropa. Ez çiqas bê zor a zor lê em bêjin elbek kenîse kenîsekê tu datî ser avê û tu lê siwar dibî tu nikarî li vir dimirî lê li wir dimirî tu pir zehmetî. Di wir de jî ez xwe min çar cara xwe li avê xelandin. Teva zarokan. Ez pir di orta avê de jî mam. Saet di duyê barê heta şeş sibê di orta avê de teva aîletê malê di avê de mam belema min qul bû. Zehmetî bû, pir zehmetî bû. Piştî wê ez hatim ketim rê. Ez xwe mehekê rê de hatim lê di vê mehê de min pir zor zehmetî dî. Li pişt min jî rê vebû. Berî min hîn rê venebû, pê min rê vebû. Xanima min rê vanê yê xweşke est û rê jî makînana nikabû rakirana. Kurê min umrê xwe 18 salî bû, bi min re dê xwe radikir yanî. Em bi rê ketin hatin. Lê me pir zor û zehmetî dî. Me bi çolan raketin, em nêv dar û deran de raketin. Em ji şetan tirsiyan, em ji alemê dinyayê em ji tirsiyan yekî reşiya data me em tirsiyan yanî. Pir zor û zehmetî lê bîr nabe. Tew bîr nabe. Çiqas însan dibêje tu ji bîr bikî lê wellahî va tiştanî ez dê ji nika bîr bikim. Zarê min bê nan diman û bê şîr diman û xanima min kêleka min şikestiye. Ez êşegê xanima xwe re derbas kirim. Tiştekî kin ji te re bêjim nigê min xwe teqle bû nigê min teqle bû. Ez di rê de têm. Ez nigê xwe nehesiyam. Mige muermê mige xwe nehesim. Ez bi xanima xwe difikirime. Ka dibêjim wellahî va xanima min mige xwe du parça bûye. Kesî derman bike tune ye. Bajar me rê re em nas nakin. Em îsana kor in. Zimanê me tune ye. Kor in. Em kê ji kê re bêjin were mige me derman ke em herin vê misteşfê wê misteşfê em nas nakin. Lê me derdê xwe kişand em hetanî Almanya hatin. Lê me pir zor û zehmetî dî. Xatûn ez dixwazim çend pirsan ji te jî bikim. Çi astengî li welat te dî û bi taybet dema ku te berê xwe da Ewropa, astengiya herî bi bandor li ser te di wan deman de çi bû? Pêşî ez li Heleb bûm. Herbî Heleb çêbû em hatine Kobanî. Ez xwe ji Efrînê me, kulfetê me ji Kobanî ye. Kobanî jî DAIŞ ketekê tam tune bû em jê riviyan çûne Tirkî. Tirkî çikî zehmetî bû xwendinî zor ya tune bû. Em rî Ewropa vebû em hatine Ewropa rêva nigê min şikest. Çikî zorî min min ro teebiyan. Ferat piştanan pişte Mişte nur boyte pişte Ferat piştanan pişte Mişte nur boyte pişte Ocaxê qere berkel Eskindara hêviyan Tu spartî dergehên te Metirse Kobanê. Xatûn tu çi ferq û cudayî di navbera jiyana vir û ya welata dibînî? Jiyana vir û welat, welat da her çêbû jiyan tune bû bi hesbî li wir û vir jî xwendin zor yan hê, emanet hê, vir ji wir xweştir e. Ji zor yan re bişoxilin, ê herê xwendinê bike, silometiyê vir. Vo ferqo heye wî. Tu tu vê ferq û cudayê dibînî? Ez vî ferqî dibînim. Ino li vir zarên te rehet in, jiyana wan rehet e. Jiyanê xwe rehet derbas dikin, dorên xwendinê xwe dikin. Ê li welat vo tişta tune ne, emanet tune. Wekû Berêz Xelîl anî ziman ku tu bi xwe ji xelkê Efrînê. Ez dixwazim wê pirsê bikim, kes û karê te, bavê te, diya te, malbata te hîna li Efrînê mane yan ew jî tevlî vê karwanê bûne û derketine welatê Ewropa? Kesekî min lê nema yekî derketine ê hota Ewropa ê çû Tirkî kesî min lê nema. Dayik û bavê te hîna sax in? Bavê min mirî. Tu wekû ciwanekî Kurd li Ewropa tu çi karî niha dikî û çi jî li ber destê te heye? Ez bû pênc sal ney li vir im li Almanya. Destpêkê em çûne zimên. Zimanê wan jî çikî çetin me hat. Çikî me Hekî me de çikî çetin bûn hebû, li Sûriyê em bêjin zehmetî hebû. Cara pir xelkane yanî va tişta dê çikî çetin e. Em hû bûne zimên ser berdî hû bûne zimên jî no semkek pêşxal heye em çûn şixulî. Min çikî halê xwe nî ser ev no jî min meşa pirtûk vekirî ez û bavê xwe û birayê xwe tê de dixwînin. sûde ji tecrûbeya xwe ya li vir wergirt û tu çi dibêjî ji xort û keç û ciwanên li Ewropa jiyan dikin? Li Ewropa medeyen tiştekî nêkolaye. Di medeyen insan bîn gon zimançikî me re çetin bû talê qolay bû. Ez hemî jî ji ciwanê Kurda re xwendine, bo bajarê xwendine, bixwîne, rokê vegerine welêt, tiştek ji welêt re çêkin. Tu wekû xortek hêviyên tê pêşverojê çi ne? Pêşverojê ez dixwazim şixulê xwe bi ser xim, bi şeklekî xweş, bi şeklekî nizamî rokê vegerime welatê xwe. Taban ez hez dikim rokê vegerime welatê xwe, nêzbîn bi xwe ve têkevim. Şixul mixul naveke vekim, îstîfade vê xelkê bikim. Ser erdê welatê xwe, nav miletê xwe de. Wanî ez nêrim her pênc zêde xweş bibin. Ez rokê vegerime welat, ser erdê xwe. Wiha digot dayika min gava derket ji Kobanê. Wiha bang kir dayika min çaxa derket ji Kobanê. Gava derket ji Kobanê. Di dawiyê de temaşevanên hêja ev bû çîroka vê malbatê, êş û azarên malbata Xelîl Temo dîtî. Êşek û azarên bi hezaran malbatên me yên Rojavayê Kurdistanê yên ku penaber in. Li vê derê xeleka xwe ya yekemîn bi dawî dikim, hêvîdar im bi dilê we bê ta xelekeke dîn bimînin di xêr û xweşî de.